Belê bînerên hêjayî îro yek ji rojên sereke ji bo Efxanistanê ango em bijîn 15 tebaxê piştî sala 2021 êdî ji bo Efxanistanê derbasî qonaxeke nû bû rêveberiya Talîbanê li welat êdî bi awayeke sereke desthilatdariya rêvebirina welat xiste destê xwe û vê yekê jî ji bo gelê Efxanistanê gelek qonaxên sereke û ên wêranker ji bo beşeke mezin ya civaka Efxanistanê bi xwe re da avakirin. Me got îro 15 Tebaxê ji bo civaka Efxanistanê xwedî taybetmendiyeke sereke û taybetmendiyeke bi êş ya jiyanê ye ji ber ku daneyên derdikevin pêş vê rastiya hey derdixe. Lê beriya ku em derbasî salekê ji rêveberiya Talîbanê ya li ser Efxanistanê bibin em destpêkê kêmekê Talîbanê nas bikin. Talîban ku rêkxistineke ya xwendekaran ango ji xwendekarên bi qasî 50 dibistanan hatin yek û ji aliyê Mela Omer ve di sala 1994an de hate damezrandin. Piştî payîza sala 1996an di şerê li dijî Sovyeta wê demê de êdî ketin paytexta Efxanistan Kabulê û bi armanca avakirina dewleteke Îslamî ya ku îdeolojiya xwe nêzî El Qaîdê ye hate avakirin lê piştî êrişa di sala 2001 û pê de êdî careke de rêveberiya Talîbanê ya li Efxanistanê hatibû hilweşandin û hêza Talîbanê jî bi carekê de çûbû lê êrişên xwe yên çekdarî yên li dijî Efxanistanê dewam dikirin. Em ji wê yekê dest pê bikin me got îro 15 Tebaxan got salek di ser rêveberiya Tevgera Talîbanê ya li Efxanistanê de derbas bû, saleke bi çi awayî derbas bû, guhertinên ku li Efxanistanê bi xwe re daye avakirin jî bi çi awayî bû. Belê di nava salekê de li Efxanistanê gelek bûyer pêk hatin ku yek ji wan bûyeran jî êrişên çeteyên DAIŞ'ê zêde bûn lê ji vê yekê zêdetir lîderên sereke yên El Qaîdê careke din li nava Efxanistanê tevî peymanên ku hatine îmzakirin Divê Talîbanê dawî li hebûna El Qaîdê ya li Efxanistanê anîban jî lê lîderê sereke yê El Qaîdeyê ku Eymen Zevahirî di 31 Tîrmeha 2022 ango beriya 16 rojan li nava paytext Kabul ya Efxanistanê hate kuştin. Vê yekê jî bandoreke sereke her bi danûstandinên Efxanistan û her wiha li welatên li seranserê cîhanê re jî da çêkirin. Lê li aliyeke din di nava Efxanistanê de zexteke zêde hate avakirin. Heta me bi wê yekê pênase kir ku Efxanistan bi salekê de veguherî zindaneke servekirî û ev zindan jî Bi taybet ji bo jinan mirov dikare bi awayekê hîn zêde zelaltir bîne ziman. Ji ber ku di warê jinan de zexteke zêde hate avakirin, zarokên keç ji dibistanê hatin qutkirin. Heta Efxanistana ku di serdema rêveberiya xwe de ya 20 salî de yekemîn televizyona jin di alî çapemeniyê de li cîhanê bû û xebatkarên jin tê de roleke sereke û di avakirina televizyonê de jî hebû. Êdî bi hatina tevgera Talîbanê re ev yek yek bi yek hemû hatin jinavbirin, mafê jinan hate tunekirin ango wezareta taybet ya ji bo jinê jî hatî damezrandin hate rakirin û li cihê wê jî wezaretekê bi naveke cuda ya ji bo bêdengkirina jinan hate bikaranîn. Li aliyeke din tevgerkirina jinan di nava Efxanistanê de Bi carekê de hate sînordarkirin heta gihişt wê astê jinek bi tena serê xwe jî nikare derbikeve welateke ji derve ango ji derveyî sînorê welat divê yan hevjîn yan jî kesek endamê malbatê bi wiya re tevger bike ji xwe di aliyê çapemeniyê de rewşa ku heye jî me ji we bînerên hêjara got. Salek ji bo Talîbanê saleke bi krîz derbas bû gelek hewldan pêk hatin lê beriya ku em derbasî hewldanan bibin Em ji tevgera çeteyên DAIŞ ya li Efxanistanê dewam bikin. DAIŞ'ê di sal nava salekê ji rêveberiya Talîbanê de li Efxanistanê gelek teqîn ango bêtirî 100 êriş ên xwekujî û êrişên teqemeniyê li nava Efxanistanê pêk anî ku bi taybet jî ev teqîn li herêmên ku mezheba Şiî lê bûn ango li mizgeft û cihên pîroz yên mezheba Şiî pêk hatin. Ev teqîn li paytextê û her wiha bajarên Kunduz û gelek eyaletên din pêk hatin bi qasî nêzî 1000 kesê di encama van êrişan de hate kuştin. Em derbasî aliyê sinûr bibin li sinûrê Efxanistanê jî aloziyeke zêde hebû bi taybet bi Îranê re aloziyeke zêde ya çekdarên Talîbanê derkete pêş li aliyeke din Pakistan ya ku weke mazûvaniya ji xwepêşxistin û komkirina serhev ya Talîbanê re dihate naskirin. Piştî salekê êdî navbera her du aliyan Efxanistan û Pakistanê de alozî derket. Çîn, Ozbekistan û Tacikistan ya ku metirsiya li ser sinorê xwe dîtin vê carê tetbîqatên heyî zêde kirin û sinorên xwe di aliyê ewlekariyê de jî parastina wê de zêde kirin. Saleke bi krîza aboriya li Efxanistanê pêk tê heta gihişt asta ku Rêkxistinên netewî ji bo Efxanistanê konferans li dar xistin û daxwaza alîkariyê kirin. Rewşa dawiya dawiya ku heye jî pêla koçberiya ku li Efxanistanê jî bi xwe re da avakirin.